Bi salane ku helbestên meleyê cizîrî distirî û ji avakaniya peyvên wî vedixwe, hunermend Zubêr Saleh gaveke din di vî warî de davêje û komekê ji helbestên cizîrî dike klîp piştî ku dezgeha Rûdawê jê restoranên albûmê tomar kirin. Piştî gozketim nav embêjin deriya helbestê meleyê cizîrî îdêz nema karî bûn jê xelasba me. Min gelekî ji helbestî hez kirin, min dî millet jî gelekî jê hez dikin. Berhemê herî dawî ji heşt helbestê cizîrî me amade kirim awaz da û hat tomar kirin. Ana ji daketî sûkalî hêdî hêdî me dest pê kirî em klîpê wê çê dikin. Yekem klîpa wê jî a dilberê ew hazir bûye ana hatiye weşandin. Hîn heft hebê di cihenî wê çê bibin. Tevî ku stranên nû bêtir ji helbestên nûjen tên amade kirin, Zubêr Saleh giringiya parastina helbesta Sofî di klîpên xwe de diyar dike û teqez dike ku ev şêwe dê piştî çend salan xwedî nirxekî mezin be. Tiştê herî giring dema îro cibo me meleyê cizîrî ku berî hev qeş sal berî sedê sala ku helbestvanek hebû karî bû bi vî şêweyê hanê bi sê zimana binivîsîne wasfekî ev qeşî xurt wasfekî pesindarî evînê yî. Yanî wasfê ku meleyê cizîrî dayê heta ana di nav helbestê ti helbestvana bekî derbas nebûyî. Gelekî wasfekî pir şêweyekî gelekî xweşik ar wasf Dibistanên helbestê yên kevin ku ya cizîrî yek ciwan e, dê bandoreke baş li ser nifşên nû bikin û bi rengekî xweş bikevin arşîfa çanda Kurdan. Armanca min ji hilbijartina helbestê cizîrî ji bo gotekeve arşîfa miletê Kurdî. Û sibe ev helbest ew ê di dibistana di bêxwendin zarokê me di dibistana di bixwînin wê vegerin li çand û kultûra xwe bizanibin bi miletê Kurd çendî zengîn e di çanda xwe de di helbestê xwe de. Armanca min jî ev ez ê her berdewam bim di awazdana helbestê cizîrî de. Tê zanîn ku ev cara yekê ye helbestên cizîrî dikevine albûmeke taybet de û hêvî heye ku hîn jî ev proje berdewam be. Hunermend Zubêr Saleh bi vî şêweyê ciwan dibistana cizîriya helbestê biriya stranê diparêze û rengekî pir xweş dide çanda Kurdî. Maksim Îsa, Orient News, Bochum.